تیرێش و ساڵا 1923 هاتە دنیایê دوارê helbesta Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê çiyayekî bilind û berçav bû. Wî mîna bilbilekî dengxweş her li ser av, çem, çiya, xweza û axa Kurdistanê dixwend. Helbestên tîrêş, hezkirin û girêdana bi axa welêt, canfîdayî û mêraniyê fêrî mirovê Kurd dikin. Zimanê wî jî hêsan, şîrîn û di heman demê de kûr û têrwate ye. Tîrêş ku sala 2002 de goça xwe ya dawî kir, di sê dîwanên qeşeng de bi navên Xelat, Zozan û Cûdî her wiha di berhemên xwe yên din de mîna kesekî xwedîdilekî herî nazik tijî evîn û hezkirin tê berçav. Tîrêş di hemû helbestên xwe de nirxê evînê bilind radigire, dilê wî bi eşqa yarê û ya welat lê dide. Her gav li ba wî welat û yar pêkhateyên heman dîmenê ne. Ew bi dilê xwe yê nazik û tenik û mişt pakî û evîn dizane ku eşq û evîn nexweşiyeka xweş lê bêderman e. Lewma tîrêş li ser raza evîn û evîndariyê şaş û metel dimîne û dikeve pirs û geral ber sivan. Tîrêş di helbesta xwe ya digeriyam ez li dermana de wiha behsa sosreta eşq û evîna bêdawî dike û dibêje. Mi çar goşê dinê tev de gihan ber perê ezmana, ji bo eşq û evîna dil digeriyam ez li dermana. Dipirsî min ji şalûran, ji baz û bilbil û çûkan, ji dehl û çîmen û devyan, ji bax û mêrg û bistana. Dipirsî min ji beybûnan, ji tuxmê çîçek û sorgul, ji xunça nêrgiz û lalan, ji sosin û ji reyhanan. Besa Mustafa Rûdaw.